Were mala me, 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 wê, mala me, wê. Wî de mala min, mala min, mala min. Mala bavê min, mala mêran e. Konê bavê Lalo, konê şêran e. Bavê Lalo, Sertîfê Fetullah Begê, evîndar, egît û mêrxasê Dugnigê, berxê mala Emer. Fetullah Begê bavê wî jî di dema xwe de fermandarê alayeke Hemîdiyan e. Dema ku em li Panosê çûn serdaniya dengbêjê 87 salî apê Evdilhekîmê Daydokê, ew bi me re strana Gedelawko stra. Dû re behsa serpêhatiya Sertîfê Fetullah Begê û Perîzadeya Mihemed Emîn Begê kir. Dilê her duya hevdu da bûye. Sertîf çend cara xwazgîniya diçîne. Mihemed Emîn Beg nadê. Sertîf jî Perîzadeyê direvîne. Dû re malbat li hev tên. Perîzadê tevrebevî baz ji bazinê hoy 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 Le bazinê zenda min e Kedalawkê min rabû salekê min xwest wê min nedayê. Hîjana ev alogirê xwe sekiniye bi axîn û bi ofîn û bi derd û bi elem û bi birîne. Welayetê dike gazine yo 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 xelê. Ji berî serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd, dewlet dest bi berhevkirina bacê dike û du kesên ku neçûne leşkeriyê qaçax in. Ji bo wê ser gundê Xanoxliyê de digire. Gunda pevçûn dertê. Şefîqê Birê Perîzatê di wê pevçûnê de tê kuştin. Birayê wî dinê Elbaqî jî bi fermandar jî nav de lê dixê heşt eskeran dikuje û fîrar û qaçax e. Heya ku serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd dema serhildan dest pê dike tevlî serhildanê dibe. Sê zarê Sertîf û Perîzadeyê çêdibin. Cemîl, Ziya û Xalid. Her sê jî ger in û lal in. Ji ber wê ye ku dengbêj strana ji ber kuştina wî davêjin ser wî bi navê Bavê Lalo bi nav dikin. Sertîfê Fethullah Begê bi xwe eşkere tevî serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd nabe. Lê serhildêr nas û merivê wî ne. Bizma min, bûrayê wî ne. Xalid Begê Hesenî, Silêmanê Ehmed, Ferzendê Silêmîn, Elbaqiyê bûrayê wî. Hemû nas in. Dema serhildanê û dû serhildanê jî derbarê wî de hem li Kopê hem jî li Milazgirê gelek îxbar çêdibe. Heyra wele kaxizek şandine du bavê Lalo. Dane destê qaymeqaym û efendiya dexistine rewaqê jorîn. Danîne li ser çokê Silêmanê û Ehmed Eskîyaz ya kemne tenezul nake nade xwendinê. Ji ser wan îxbaran Fermandariya Kopê û Milazgirê pir ser Sertîf de nayên. Hin kes dibêjin ji xwe Sertîf eşkere eşkere nav serhildanê de nîbû ji ber wê yekê. Hin kes jî dibêjin ji ber zarê wî ya bi wî halî dabûn ji bo wî wê. Lê vê carê mala xwe dişewitînin, îxbara wî Xelatê dikin. Fermandariya Xelatê Gazî wî dike, Sertîf jî hespê ku wî siyar dibe berê xwe dide xelatê. Fermandar bi bejn û bal û sekna wî dibîne, zerfekê derdixe dirêj dike. Dibêje, Di hundirê vê zerfê de ji bo te diyariyek heye. Bibe bide fermandariya kopê. Sertîf zerfê hilde tê ber bi êvarê bûye. Wê êvarê tê gundê xwe Dugnigê dimîne. Mele Emîn jê re dibêje ku Hele em mêzekin zerfê de çi nivîsiye. Dibêje na evdê Xwedê ji bo min herhalde peywirek heye. Dixape ku berê bavê wî ya peywirdar bûye alayên Hemîdiyan de pizmamê wî ya peywirdar bûne wek gerînendeyê Ango mudirê nahiyan sibetirê yê rêkeve. Sebrî sibetirê Musayê bavê Andrîk û Reşîtê Eliyê Alo berê xwe dide Kopê. Diçe ba fermandar Elî Riza. Ew zerfa ku xelatê dane dide wî. Elî Riza ku zerfê vedike dibêje qet ev nîşanî kesî dabû? Dibêje na. Dibêje erdê Xwedê te fermana xwe aniye. Li wir destê wî ji ber ku bûne şahidê bûyerê Mûsa û Reşîd jî kelemçê dixe dide pêşiya çend eskeran. Dibêje vana bivin bintara kopê ber ava kor bikujin. Lê ne bi guleyan, bi singuyan. Bila deng dernekeve. Reşîd tê derdixe bi avayekî direve. Sertîf û Mûsa didin ber singuya. Sertîf bi wî halê xwe jî destê kelepçekî eskerekî dike hemêza xwe û wî difetisîne dikuje. Esker jî wana herduyan dikujin. Ji ber ku Reşîd ewna dîtine cinazê wan jî li wê derê nahîlin. Hildidin dibin. Hê jî kes nizane cinazê Sertîf û Mûsa li ku ne. Ji wê şûndatir malbata wî dikeve tunebûneke mezin, perîşan dibe. Heyra wele kaxizek şandine dû bavê lalo Dane destê qaymeqaym û efendiya dexistine rewaqê jorîn. Danîne li ser çokê Silêmanê û Ehmed Eskîyaz ya kemne tenezul nake nade xwendinê maramê Gidî destê bavê lal û dane bedarê kelemça berê wî dane kela kopê li mala mirinê wî mala mê mala mê.